evîna rindê. Vacareke din ez bûm evîndarê evîna rindê. Hêviyê min mane di dîtina çavkewa gozelî de û ez nêçîrvanekî hestê wê nerm bim. Jê bidizim ramûsana di saetê dawî de ji şevê. Di nava porê daristanî de gul firoş bim. Gula li ser sînga zûzanî yek bi yek rêzkim. Di wê rûbarî de serav bim û hozanekî serxweş bim. Te guhdarkin evîna vê rindê weke cudahiya di navbera erd û ezman de ye. Li asîmana stêrkin li erdê rinda min e. Li asîmana rojarin li erdê çavkewa min e. Li asîmana awirin li erdê esmera min e. Li asîmana rojê li erdê heyv rinda min e.